Hêjan, derbarê siyasetên PKK'ê dirustkirina aloziyan ji bo Herêma Kurdistanê, dana hêcetan bi destê artêşa Tirkiyê heta ku bi kûrahiya 30 heta 60 kîlometran sinûrên Herêma Kurdistanê bordûman bike, qereqolên xwe danin, xelk neçar bibîtin mal û hal û gundên xwe bi cih bihêlin. Di demekê wiha giring de ez zêdetir disekinim Berêz Fehmî Selman çavdêrê siyasî mêvanê me ye. Berêz Fehmî tu bi xêr hatiye Kurdistan. Yanî PKK ji van liv û tevgeran dixwaze çi bike, çi bi serê Kurdistanê bîne? Yanî ê baş e yanî mana wan ji xwe dibîni tenê zerar û ziyanê digihîte Herêma Kurdistanê ji rûyê aborî, siyasî, eva xelk neçar û derbeder dibin. Armanca wan çi ye gelo? Helbet mixabinî ve yekem ziverîn kurtiyekê bû dîrokê jî her damezrandina PKK û paşan ragihandinê şerê çekdarî sala 84 dijî dewleta Tirkiya we çûna wê bû nav bêjin Rojavayê Kurdistanê an Kurdistana Sûriyê wî demî pitir siyaset û stratejiyeta wê ketiye di xizmeta hindek ecende û hindek projeyên pitir yê yar yên muxabiratiyê eqlîmî. Berhindê jî her destpêka wê sala 78 hat lêdana partên Bakur kirine ve. Paşan 84 taben wextê hatîne Başûrê Kurdistanê Hêzên siyasî yên wî demî zor harîkarî bo hatine kirine ve û em mafeke rewa dibînîn hemî parçeyên Kurdistanê bigihine mafên xwe bes bi rêkê aştiyane û diyalogê û bi rêkên medeniyane. PKK bedaxewe ser mîtodekî nehcekî diçite ve nehcekê tundrew e yê bêjîn pitirê teterrufê ye û dîsa ev sirûştê van hizbên wekî PKK em bêjin hizbê aîdeolojîstî teqebila îxtîlafê nakene ve. Wekû wekû bêjî nehc û fehm û felsefa ya siyasî PKK neşiyaye gel îxtîlafê xwe bijîte ve û rê bidete hêzeka diya siyasî gel wê bijît. Berhindê her Bakurê Kurdistanê şeragan gel hêzê wextê xwe dayê tiyê Bakur û hate Başûrê Kurdistanê jî û edebiyatê PKK jî heke tu bixînê ve her salê 80 û piştî Enfala jî dîsanê hindek kadirên yê qew pêşmergên qahremanê wî demî yê Partiya Demokratîk Kurdistan destê wan hatine şehîdkirin. Li Rojavayê Kurdistanê heman şêwe heman mîtod bi kar îna ve. Bûye jî pkk bedaxewe, ez dişêm bêjim heta niha ez tê digihim pkk siyaseteka nîştîmanî, neteweyî zelal nîye. Belku pitir ger hindek rûdanê yê navdewletî eqlîmî rêve diçit li ser hindek tenaqidat û û jêkdûrketinê van dewletê di herêmê cî teve û yariya siyasî rêve dibiteve. Lê wekû projeyekê neteweyî yan stratejîteka neteweyî pkk hebî di xizmeta keşa neteweyî bike naketeve. Di vî çarçoveyê de kem binêrîn, Herêma Kurdistanê sala 92 hêve ku wê xwedan hikmet û perleman, mixabinî ve PKK bi xwe delî ve vedîtê her demê çi xîlafên nav xwe çêbine ve PKK pitir agir hederin şerê di nav xwe de me nevê lê bizivrîne ve û înşela dubare nebine ve çi cara şerê di birakujiyê. PKK dîsa wî demî jî hewl da yariyeka xirab bigêrîte ve. Sala 2004 jî demê DAIŞ hatî ku piraniya hêzên çekdar û pêşmergên Kurdistanê çûne berûkên şerî bo parastina şeref û kerameta vî xelkê, PKK ev welatî ev karî nabe û hêzên xwe vala veke. Bi xwe ya hikûmeta Herêma Kurdistanê bo nimûne Wezareta Pêşmergeyê ev e bêplanî nîne heta ku baweriyê bidene gerîlayên PKK biçin şerê dijminekî bikin li şûna wê dijminekê bi wekalet bihêtin sinûra dagîrket. Ma ev e kêmasiya wan bi xwe nîne? Eger merema te qesta kêmasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê bît, hikûmeta Herêma Kurdistanê di delîvekî de borî, tinde kewdana de borî heqîqeten şerekê mezin pêşiya me bû. Ew şerê ku li gel DAIŞ'ê 2014 li gel DAIŞ'ê hatiye kirin û hêzên bêjîn evê evê tundrewê yê cîhadî tekfîrî diviyan vê ser bo rêhemiyê nehêlin û paşan gel Heşdî Şe'bî pêşmerge berûkên şerî li rexê bêjîn başûr girtine ve pitir PKK hatin bo nav çê çiyayî û gundê me hatine wê hudde cara jî xwe bedî lê desthilatê dana vê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bûye xeletî di vêrê de enav hikûmeta Herêmê ya xelet e. Lê dîsa ev rûke eger çi rûyê destûrî û yasayî ve jî serwerî û parastina serwerî ya Iraqê erkê hikûmeta îttîhadî ye. Ê boçî heta noke hikûmeta îttîhadî hem li ser PKK hem jî li ser hatina artêşa Tirkiyê û danana qereqolan ev rûke jî yek li kanî masê dana ye. Boçî bêdeng in yanî armanca wan çi ye? Belê renge renge hindek renge hindek hêzên siyasî yên Iraqî jî hebin ev li vînê PKK pê xweş bin. Yanî bo nimûne boçî rêkeftina Şingarê heta niha cêbecê nebûye? Beşek ji wan hêzên çekdarên wî wî demî ku ser Heşdê Şe'bî ve ne û ew ew hêzên ser Heşdê ve girêdayî hindik encinde û siyasetê dewletê di eqlîmî ne, nahêlin ev rêkeftina her cêbecê bîte ve. Mixabinî ve her cihê pkk çûye xirab kiriye ve. Baş e. Tu dibêjî her cihê pkk çûye xirab kiriye. Lê pkk dibêjîtin eger ez jî nebim dîsa artêşa Tirkiyê bi hêceteka dî têt axa Başûrê Kurdistanê dagîr diket kete herêmeke tampon. Tu bo vê çi dibêjî? Çi esas bo vê axiftinê nîne. Yani kerem kin bu kengî Tirkiye leşkerkêşî bûna Herêma Kurdistanê kêşe. Her wextê PKK rengekê bêjîn aşkira li vînê xwe leşkerî kirîne ve. û lêvînê diwanê leşkerî ji axa Herêma Kurdistanê çûyne, emn û asayîşa navxweya Tirkiyeyê hatiye têkdaneve. Berindê jî ez nabînim çi rastiyek bû axiftina pkk hebît ku dibêjin eger em nebîjin Tirkiye wê bêt, nexêr Tirkiye nayê Ew qereqolê Tirkiya didanîtin bi ji van nîne biçît. Qereqolên demkî nînin, yên daîmî ne. Hîn bû ez çi dibêjim. Helbet ew di zivrê divê rolê diplomasiyetê û siyaseta derve ya Iraqê û dîsa rolê komelgehên navdewletî çimku pêşşerkirina seweriya welatekî ye. Ev şêtê Iraq rêka wezareta derve ya xwe nerazîbûnekî pêşkêş Encûmenê Asayîşî Navneteweyî biketeve û ev hatina jûra pkk efwan ya dewleta Tirkiye bû nav axa Iraqê bi vê kîratê 30-40 kîlometre ve pêşşerkirina serweriya Iraqê ve Iraq jî bêdeng nebî ser vî helwîstî. Li xweştirîn cihên Herêma Kurdistanê a niha bi top û teyaran dihêne bordumankirin. Herî dawî yanî komandoyên Tirkiya ji helîkopteran jî daketine bi piyade li dû şopa gerîlan PKK digerin. Ev e dikare çima tirsiyekê li ser astê diplomasî, siyasî, aborî ji bo Herêma Kurdistanê bîne. Ne tenê vê dema kurt, di sibe rojê de. Belê. Helbet her hewlek vî rengê hene ez hizir dikem lêdana pêgehê Herêma Kurdistanê ye. Mefroz e soz tê digem ev herêma henê Umêd e ku geşbîneka mezin e bi her çar parçeyên Kurdistanê. Hêzên siyasî her çar parçe hîviya min ew e em bên stratejiyek neteweyî nîştîmanî kar û xebata xwe rêve beyne ve. Eva nike têne kirin ez hizir dikem ku pitir lawazkirina herêmê ye û rolê herêmê û pêgehê herêmê yê çi navxweya Iraqê bî çi derveyî bêjin yê Iraqê bî çi li astê herêmî çi li astê navdewletî biteve. Umêdewarîn pkk pêdaçûnekê bi xwe biketeve. Pkk van deverê te bête vêkêşan Li van siyasetê Lê pkk dibêjît ez navekêşim ji ber ku ez jî wekî PDK û YNK xudanê vê axê me gava ew li çiya bûn ez jî li çiya bûm. Heta nuhu heta nuhu pkk wekû hêzeka siyasî rêpêdayî qanûnî nîne. Pkk ser astê navdewletî jî wekû rêkxiraweka tîrorîstî teqelendan her çende her çende gelek hêzên siyasî û ewî demî cenabê Serok Barzanî sala 98 wexta Abdullah Ocalan hatiye girtî gelek hewl dane vet gotinê ku pkk hêzeka terorîstî ye. Cenabê Serokê hingê jî amaje pê da got her wextê dewleta Tirkiye projeyeke aştiyê li pêş bît û pkk qebûl neke tu wî demî em dê Yek ji sedemên sereke bo cêbecênekirina rêkeftina Şingalê hebûna gerîlayên pkk ku dibêjin ev qîbleta me ye. Gava sala 2014 Tirkiye dixwast li pkk bidet li çiyayê Şingalê yek ji wan Serok Barzanî nehêla ku biçin li pkk bidin rê girt. Gotî em qebûl nakin û em destekê jî nadayîn we. Li hemberî we van helwîstên pêçewaneyên ku PKK wekî bersivekî didete Herêma Kurdistanê tu çawa dinirxînî? Ez dibêjim mixabinî ve xelet têgihiştneka mezin e. Yanî ew helwest û nermatiya cenabê Serok Barzanî û hêzên Pêşmergê Kurdistanê nîşa det tenê ez çêm bêjim ez munteliqekê newteweyî ye, welatparêziyê ye. Heke wasa hizir nekin wek ku PKK Pêşmergê Kurdistanê ew hêz nîne wan deverê tenê kontrol keteve. Û em e nevê zivirên bû dîroka salê not û duwê û not û çarê û not û pêncê û not û şeşê Ew şerîd bûy a diyar bûye ka hêzê Pêşmergê Kurdistanê ku wî demî van şiyanê din kes jî nebû ve bes Pêşmergê Kurdistanê şiya serkeftinên mezin dest xwe ve bînît. Umêdewar im wekî cenabê Serokî dayê me tekîd diket bira ku jî heram kiriye ve em negihîne wê amancê. Pkk siyasiyan bêtin vê kêşê çareser kete ve û li deverê terêmê bête vekêşan û herêm dîsanê aram bîte ve. Ev 700 gundê heta niho der encamê siyasetên pkk û kar û kirêtan çol bûyn xe zivrî te ve ser axa xwe, gundiyên me bizirine ve ser zîraetê xwe, çandina xwe. We ev deverê di hidûdî dîsanê bineve aramkirin û em çi zerî ew muberra jî nêxîne destê dewleta Tirkiye ku zêdetir bête nav Herêma Kurdistanê. Gelek spas bo berêz Fehmî Selman Çavderê Siyasî tu her hevî ser çavê. Spas. Gelek spas.